Navê min Herekî Derdoyî. Ji destpêkê em bejna xwe li ber miletê Efrînê ditewînin. Em focê şehîd çekdar bûn. Gelek heval şehîd şehîd ketine yanî hema ê focê me heşt heval şehîd ketine. Û nêzîka 60 û hevalekî birîndar bûn. Em derbasî şerê Efrînê bûn. Ew çekê giran gelekî hemberî me şixulandin. Teyare bû, silehê giran bûn. Ew bi qeleşan ez şixulîn. Dema ke em ketin şerê Raco de em çûn şerê Raco nêzîka sê çar hevalan me şehîd ketin û birîndar bûn. Hevalek di çiya jor bû piştî 24 roja me êdî. Me êdî ew heval hîna yanî sax bû. Ew hevalek jin bû û yanî şerê Efrînê gelek tişt me re derbas bûn. Yanî ne dewleta Tirk tenê bûn, gelek heb destê wan girtibûn. Yani em nêzîka 54 58 roja jî em di wadekî teng de bûn. Yani ne zexîreyên me re dihatin, ne qewet dihatin. Yani rê girtî bû. Heta rejîma Behs jî rê me girtibû. Yani derfet nedida hevala ku ji me re alîkariyê bişînin, cibirxaneyê bişînin, hevala bînin musaeda me. Rê girtibûn. Di her çar aliya jî rê girtibûn. Di şerê Efrînê de teyare gelek şixulîn. Yani di rojekê tenê de 72 teyare rabûn. Rabûn ser serê Efrînê. Yani her derê teyara bû. Û ji bo hevala jî didî hevala gelek berxwedanî kir. Yani heta noqta axîrê jî berxwedanî dikir. Hevala yanî gund bernedidan, mozî bernedidan. Bi rastî heval gelek caran me hevalê birîndar radikirin. Ew erebe tune bû, memnû bûn, teyare hebûn. Me wan bişta xwe dikir, me wan yanî me wan meşê dibir. Hevala di raş wan dibirin meşfê. Yanî derfet tune bû me wan li cîkê veşêrin yanî. Piştî ku şehîd ketin, me wan di hewşa meşfê de veşartin carî. Hinek heval di hewşa de hatin veşartin, hewşa meşfê de. Yanî hevala berxwedanê kir heya noqta dawî. Miletê me yê Dirbêsiyê û Amûdê wan dihatin wê dekê dihatin ji bo derdiketin meşê. Dema ke jî hatin teyara dewleta Tirk wan xistin li Riltilê Medenî xist yanî. Wê çaxê em ser haciz bûn me dît jî. Li re xist basê xistibû. Hinek medenî bûn nizanim eskerî bûn ji wan şehîd xistibûn. Û yanî gelek derban ketin çembera de heval. Ne dişin em derbasî viya lî bin, ne dişin ê vê kê derbas bin. Û ji bo dewleta Tirk heval yanî ne li eskê tenê dixistin, li medeniya dixist, li zaroka dixist. Yanî derke em ser hazir bûn heval zarokekî heft salî bû, heşt salî bû teyarê lê da. Ew zarok cî dikuşt. Yanî heta li medeniya dixist teyara Tirka. Yanî şerê erdî nedihat me giş şerê cewî bû. Ew bûn ew çetê dorayî bûn. Em soz din jî heta ku em sax bin em ê li hemberî ev dewleta Tirk û çeteyê şer bikin heta ku em Efrînê vegerînin û serê Kaniyê vegerînin. Destpêkê serkeftinê ji heval dixwazim navê me Ocalan in. Heval wek hûn zanin şerê Efrînê de yanî destpêkê hat hata sîlha dan em jî li vê dema hazirtiyê xwe dikir. Em çûn me hazirtiyê xwe kir em ketin şerê Efrînê de. Tamam zaten qor qor em diçûn. Me qor qor şer dikir tîm tîm. Tamam destpêkê em çûn mijarê heft riya man yani di wan heft riya de êrîş hebûn. Herî êrîşê wan ew şî teyare bû. Yani di riya ewil de heqwa teyare rabûn. Yani bajarê Efrînê ne bajarê kîlo mezin jî. Me bi heqwa teyare rabûn ser. Yani bajarekî yani nekekî mezin biçûk jî. Û tenî şî yani piştî heft riya me hatin rokê navbera hevalayê rokê me îstîrehet kir. Piştî wê em dîsa çûn Zaten heft riya min çemberê diman. Di wan heft riya de birçîbûn jî hebû. Yani me gelek ezab dît. Bes gorê wê jî em spasiya hevalê jin dikin. Yani hevalê jin moral didan. Moral didan esker. Yani moralekî yani wilo di çav hevalê jin diket. Yani hevalê pê moral jî moral didil çav hevalê jin diket. Yani hevalê xwasî bin, nigê wan giş birîne. Dibeşin dibe heval me qita cebhê. Ma hatin vê de çi bikin? Zaten heval tepak hebû navî tepê kevirê ker bû. Tepak li Efrînê hebû. Zaten wê de silahê newewî şixulandin. Wek bê kîmawî avêtin. Em wê de hazir bûn. Wek bê kîmawî avêtin. Hevala ji got tedbîrê xwe dibikin. Me gorî wê jî heval tedbîrê xwe girtin. Yani destpêkê êrîşê wan heval destpêka lê dixin. Ew weçî teyare tên paze bî zerbalê dixin û piştî wan êrîşê xwe dikin û gorî wê jî me bersiv dida wan. Yani tenê giş tenê. Tenê yek di do dihatin kuştin ê negişte xeviya. Hevalên me şehîd ketin zaten erebe qedexe bûn. Wa li mijarê Efrînê digo ji teyarê digon uçax. Uçax lê dixist. Tamam. Zaten mesela hevalek di do bavdûn dibûn alîkar. Me hevalê xwe şehîd me dibirin. Zaten deh heval me şehîd ketin. Tamam. Wan bejna xwe li hemberê wan her du hevala ditewînin. Tedî heval çû dewleta Tirk yanî çîka wê ê êrîşa wê ser Efrînê heval destpêkê gelek dar hebûn darê zeytûna. Yanî bi tirêksê qiyameta dara hat kirin. Yani ejmarê dara neda cimatin. Û ji xenî ha hûn dihatin li dara diketin. Yanî yani çi gayeta wî yê li Efrînê xistiye gayeta yî tamam destpêkê ji bo miletê Kurd tine bike. Tamam. Bela ew jî yanî wek peyvek me kurmanciyê bela nehelim miletê Kurd yanî terbî dawî nayê nayê. Tamam heya niha jî heval yani heya roja îro jî yani ke wek çeteyê Tirka heya ana jî li bajarê Efrînê yani Kurda te mesela çawa dike wan digire tezewicî jî nadibin jinê Kurda dibin yani her tiştî jî dikin. Yani li wê de jî me 58 riya me berxwedanî kir. û heya rêya îro jî me berxwedaniyê bikin yanî heya kengî me bê xwestin em ê berxwedaniyê bikin wek Efrîn em Efrînê ji bîr nakin ne Efrînê ne Serêkaniyê ne çi yanî di Rojava de em ê ji bîr nakin heya nuqta xwîn canê me tebe me şer bikin.